Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de bo me behsê bazarekê diketin ku dibêjîtin li biheştê ya hey ev bazara he. Bes ev bazara he ne ya kirîn û firotina ye, nexêr. Belkî cihê kombîna biheştiya dê li wê dê kom bin û ew tiştê wan bi vêtin ji nîmetê Rebbil Alemînî li wê dê dê bi dest xwe veêxin û digel xwe bînin û bi kar bînin, Rebbil Alemîn dê bi rizqê wan ketin li vê sîka he li vê bazara he. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem inne fil cenneti le suqa bazarek sîkek ya li biheştê hey ye'tûneha kulle cumu'etin her heft roja endaze û miqdarê heftiyekê bêje heft roja dê biheştî qesta vê vî cihê heken vê sîka heken fetehubbu rîhu şemalî fetehsu fî wucuhihim ve thiyabihim Dê biakêtin ji layê şîmalî ve, dê bi ser û çavêt wan û cilkêt wan a kevîtin yêt bi heştiya li wê sîka he, feyezdadûne husnen we cemala. Dê caniya wan a û tazetiya wan a dê gelek pitir lê hêtin ji berî hingî. Feyerciûne îlâ ehlîhim we qed îzdadû husnen we cemala. Dê zivilne def ehl û malê xwe, mala xwe, def xêzanêt xwe dê hên sehkenê. Dê sehkenê xêzanê wan jî dîsa gelek cantir û tazetir yêt lê hatî li mal berî bi çind wesane bûn. Feyeqûlu lehum ehluhum dê xêzanê wana bêne wana Wallahi leqed izdedtum husnen ve cemal ba'dena husnen ve cemala piştî hîn dîf dev meçûy gelek hînê can û tazetir lê hatî dê sînd xwin ev jinkêt heyet bi heştê. Feyeqûlûne we entum wellahî leqed izdedtum ba'dena husnen we cemala. Dê ev zalemê te jî dê sîn xwin dibinê wellahî berî em çîn jî hîn tosa nebûn hîn gelek cantir û tazetir lê yêt lê hatî. Berdewam her heft roja carekê dê ev caniya heya biheştiya jin û zelam ve dê zêde bîtin û dê ev caniya heya berdewam bîtin û narawestîtin. Ev jî nîmeteke geleka mezin e da çavêt însanî têr nebîtin, ji wî tiştê berdewam dibînîtin. Ji ku zalama berdewam dê nîmetê Rebbil Alemînî ser însanî di berdewam bin, li biheştê û dê tazetir lêhên. Hewesa gelî bisilmana nîmeteka diya hey ku mezintirîn nîmet e di biheştê de. Çi nîmet nagihine vê nîmeta he wekî pêxemberî bo me behs kirî sallallahu aleyhi ve sellem. Ew jî ew e pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin İza dexele ehlul cennetil cenneti qale wextê ehlê biheştê çûne biheştê hemî çûne biheştê de Rabbil Alemînî ev nimetê het gel kirin. Yequlullahu tebareke ve teala Rabbil Alemîn tebareke ve teala dibêjîtin Turidûne şey'en ezîdukum Erê hewe tiştekê dî divêtin el hewe zêde kem. Hewe daxwaziyeka dî heye dê Rabbil Alemîn bêjte biheştiya hewe nîmeteka dî divêt tiştekê dî yê xweştir divêtin dê biheştî cab den feyeqûlûne elem tubeyyid wucuhena dibêjne Rabbil Alemînî ma te te riyêt me spî nekirin ma ji van nîmeta zêdetir me dê tiştekê dî vêtin. Elem tudxilnel cenne ve tuneccîna minen nar Erê te em daxilî biheştê nekirîn û te em ji agirê cehennemê neparastîn ji piştî vê dê çi nîmeteka dî hebîtin dê çi daxwaziyeka dî me hebîtin dê bêjne Rebbil Alemînî. Qale pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem feyekşiful hicab Rebbil Alemîn dê wî perdey ew ê di nav Rabbil Alemin dê wî perdey nav beyna xwe biheştiya de raketin. Dê însan Rabbil Alemînî bînîtin evê ev dike dinyayê de îbadetê wî diketin. Evê ev dike xweziya me ew e ku em vî Rabbil Alemînî hev bînîn me nedîtiye û em îbadetê wî dikeyn. Me îmana pê hey, me yeqîna pê hey ku Rabbil Alemînekê hey em yê day. Em yê xelq kirî û roja qiyametê Rebbil Alemîn biheştê dê vê nîmeta hedgel bisilmana ketin û dê wecihê xwe dê zatê xwe nîşa bisilmana detin û biheştiya detin û însan dê Rebbil Alemînî bînîtin. Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem fema u'tu şey'en ehabbe ileyhim minen nazari ila rabbihi azze ve cel. Tiştek nîne Rebbil Alemînî nîmetek dabîte biheştiya ji vê xweştir û xweştivîtir dev biheştiya ew bîtin ku wextê seht kene wechê Rebbil Alemînî û seht kene zatê Rebbil Alemînî.